Elhamdulillahil wahidil qehhar. Wesselatu wesselamu ala nebiyyinel muxtar. Elhamdulillah muizzil mu'minin ve muzillil kafirin. Elhamdulillahi rabbil alemin. Wesselatu wesselamu ala rasulina Muhammedul emîn. Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmana, ji Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê dila, Sultanê gula, fexrî kaînat Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhî wesellem re. Selama Xweda Ezze we Celle li ser we xwişk û birayê min e ezîz, li ser we misilmanê zêde qedirgiran re. We teva bi selama Xweda Ezze we Celle selam dikim. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Selama Xwedê, bereketa Xwedê, rehma Xwedê li ser we û li ser miriyê we teva bê înşeellah. Misilmanê ezîz bi gotineke alimekî mezin Bediuzzeman Seîdê Nursî dest bi vê sohbetê xwe bikim. Ustad Bediuzzeman Seîd Nursî rehîmehullahî aleyh, rehma Xwedê lê bê înşellah, di gotineke xwe yê di nav Rîsaleyê Nûr de dibêje ku daîrê Îslamê ye ferey ji kêfî me re re jî kafî ye, yêterlî ye. Yanî Îslam daîreke mezin e. Îslam dînekî berfirhey. Îslam ne dînekî teng e. Tu di daîrê Îslamê de jî li helaliyê dîqet bikî se kanî li goreyî kêfî xwe yeke tişta bikî. Yanî Îslam kêfî me re hudûdê da nayînê pêşiyê. Tu misilman î tu nikanî kêfê bikî va gotineke xelet e. Tu misilman î li ser rûyê erdê tu jî ye kêfê bikî ye. Li ser rûyê erdê ku te kurê xwe zewican, qîza xwe zewican, kêfxweşi ê di mala te de jî hebê ye. Îslam ne li qarşiyê kêfxweşî ye. Daîrê Îslamê ferê ji kêfî me re ra, ji kêfxweşiyê me re ra jî kafî ye. Yê terkî bira meri der nekevê dervayî daîrê Îslamê. Va gotinê Bedîuzzeman Seîd Nursî min li ser çi got, Di toplumê me de li goreyî sunnetê dugun nêne avakirine. Di toplumê me de wextê ku misilman kurê xwe, qîzê xwe dizewicînin li goreyî sunnetê, li goreyî hedîsê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî wesellem kur û qîzê xwe nazewicînine. Wextê ku ez nekihê gênca dibirim, Ez berê xwe didimê kê ku ez darim dikê nekehê wan bibirim, ez jê pirs dikim, Hûn bi çi şeklî zewicîn? Welle li dugun salonî orkestra hate lêxistin, def û zirne hate wê derê, jin û mêr ketine destê hevdu, govend kaş kirin, em bi vî şeklî zewicîn diwêjin. Sedî nodî kur û qîza bi vî şeklî dizewicê ye. Va şekla li gorey sunnetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heram e. Gelê bava, gelê diya guhê xwe rind bidinêkê. Daîrê Îslamê ye ferey, di nav daîrê Îslamê de jî wine kêfî xwe xweş bikine. Ku win dixwazin kêfî xwe xweş bikin se Îslamê ji we re rê vekiriye. Li gorey Îslamê, li gorey sunnetê Hezretî Muhammed dîsa kêfî xwe xweş bikin. We kurê xwe zewican, we qîza xwe zewican, li gorey sunnetê Hezretî Muhammed bizewicînin. Wellehî li meydana mehşerê ew kur û qîzê we bi destê xwe zewicandî ama ne li gorey daîra Îslamê. Li dervayî daîrê Îslamê we zewicandî, ew kur û qîzana dikê destê xwe têkine gewriyê we û hesabekî dikê li meydana mehşerê ji we pirs kine. Bavo, anê, we çima bi vî şeklî em zewicandin, vî hesabî dikê ji we pirs kine. Semede wê, madem em misilman in, va eniyê me darê secdê, em nimê dikin, madem em darine hecê, wezîfê hecê bi cih tînin, madem em zekatê xwe didin, madem em diwêjin em bi nimê, bi hecê, bi zekatê, bi Quranê, bi sunnetê em misilman in. Wê gavê em ê di daîrê Îslamê de hereket bikin. Wê gavê em ê li gorey hezkirinê Xwedê û pêxemberê Xwedê hereket bikin. Qafî min ra nake, misilmanekî eniyê xwe deynê ser secdê, misilmanekî herê wezîfayê xwe yê hecê bi ci bînê, heca xwe bike û vegerê werê kurî xwe ya jî qîzê xwe, Bi def û zirnê, bi orkestrê, li dugun saloniyê bi şeklekî heram bizewicîne. Qafî min vê tiştê ra nake. Misilmanekî ku bîlîncê Îslamê pê ra heyî vê hereketê nikanê bike. Ama misilmanekî bîlîncê Îslamê pê ra tineyî sadece nimiyê xwe bi şekilî eda kirî, sadece hecê xwe bi navê xwe guhêrandî ew misilmana nikanê xwe biguhêrînê. Ew misilmana li gorey sunnetê, li gorey Quranê nikanê hereket bike. Gelê bava, gelê diya, ez we ji sunnetê Hezretî Muhammed ra bikime mîvan, li gorey sunnetê Hezretî Muhammed gerege dugun çito werne kirin, dawet, dawet, bi çi şeklî, bi çi hawî, çawa werne kirin, ez we ji wê ra bikime mîvan. Li gorey sunnetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wextê me kur û qîzê xwe zewicandin, elbette ê kêfxweşiyek di dilî me de hewê ye. Yanî ez kî kurî xwe bizewicînim, qîzê xwe bizewicînim, îlla kî bira mewlûd were xwendin, di wê dugênê de bira Quran were xwendin û Quran were xwendin, mewlûd were xwendin, ew dugina li gorey sunnetê Hezretî Muhammed e. Va jî yaxlîş e. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ma di dugina de Quran xwendin dayê. Em ji duginê sehabiya re diwine mîvan, di duginê sehabiya de Quran nehatiye xwendine. Bira di dugunê te de eynî orkestra lê kevê, eynî def û zirne lê kevê, eynî li dugun saloniyê tu bazî kêfî xwe xweş bikî, ama bira di neqewa te û neqeba jina de bira perde hewê. Jin û mêr bira hevdiva nêne xanê. Yanî duguneke goreyî sunnetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de meriye mehremiyetê dîqet bikî, mehremiyete nekevê bin niga. Berî giya em ê di dugunê xwe de mehremiyetê dîqet bikin. Wê mehremiyetê em ê nekine binî nigay. Yanî bira neqewa peya û neqeba jina de bira peride were kişandin. Li vê hêlê bira peya têkevne destî ev du gêncê me bira baz din. Bira ji wê derê dengî zilxita were. Bira jin jî baz din, peya jî baz din. Ama bira di neqewê herdiya de bira perde hewê ji hev va nêne xanê, mehremiyet bira nekevê bin niga. Duguneke gorey sunnetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ê îxlas hewê, di dugunê te de ê rûmetê tin newê. Yanî carekî ez vê dugunê dikime, filênkes duguna xwe kir, bira dugunê min hîn ji ê filênkes îhtişamlitir bê. Yanî riyakari dikê dugunê te de çêbûye. Riyakariye di dugunê te de tune wê, gösteriş ê di dugunê te de kêm bêye, di dugunê te de ê îxlas hebêye. Duguneke gorey sunnetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ê misilman lê werne dawetkirin e. Yanî tiye dawetiya ji misilmana re bişînî, tiye misilmana dawet bikiye. Tu zengîn î, mal û milkê te heye, bes zengîna tenê tiye dawete dugunê kurê xwe nekiye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di kitabê Muslîm de derbas dibe, hedîseke meşhûr e, Di wê tu nanê ji wî nanî xêrsizdir tune ne, nanî xêrsiz nanî şerli. Ew kîjan nana ye ya Resûlallah? Bane zengîna dikin ama gazî feqîra nakin. Li ser wê sivrê bes zengîn tenê rûdinne xarê. Ew nana nanekî şerlî ye. Di guneke gorey sunnetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ê nan werê danîne, îkram werê kirine. Di dugunê xwe de tiye ji misilmana re îkramê bikiye. Yanî misilmanê ezîz gereke dugunê we li gorey sunnetê Hezretî Muhammed bê, mehremiyet nekevê binî niga. Riya, gösteriş di dugunê we de tune wê. Wene îxlasli wene, îxlasê ji dest xwe ber nedine. Wene ew jî sunneteke Hezretî Muhammed e, ê îkrameke ji dawetliya re werê kirin. Ew îkrama nan diwê, ew îkrama av diwê, ew îkrama çay diwê. Li gorey hukmî xwe wene îkramekê ji misilmanan re bikine. Wextê ku we îkram jî kir, wene vê tiştê yaxlîş nekine. Filên kes kurê xwe zewicand, welle kebab hanî û kebab. Ez jî dikê kurê xwe bizewicînim, ez jî kebabê bînim. Ê temam de ezîzê min, hukmê te yî kebabê tune. Çima tu kebabê dixwazî? Te filên kes va nêhêrî. Te filan kes ji xwe re kire pût, Tu li vê derê de ketî riyakariyê, ku çi ji te tê se tîye wê ji mîvanê xwe re hurmet bikî û tîye rind zaniwî hurmeta tewre mezin zimanekî xweş e, îlgî ye, alaqayê tîye di nav mîvanê xwe de bigerî, tîye hal û xatirê mîvanê xwe pirs bikîye. Di guneke goreyî sunnetê Hezretî Muhammed de ê yardimlaşma hewê ye. Tiye yardime bûk û zêvekiye heger durumê xwe yê xeraw in, heger deyndar in se yanî edeteke me jî hey em taqiyekê pê dixin. Tiye taqiyeke xwe pêxî ama wê taqiyê tiye li defterê xwe yazin nekî. Ez hîro çêregekî, nîvzêrekî, zêrekî li kurî filênkes dixime. Min li vê derê yazi kir, siweda ku min î xwe zewicand ew jî wûnê bi î min da kiye. Tiye vê xeletiyê vê yaxlîşiyê nekî, rizayî Xwedê çî ji te qediyayê tiye yardime bik û zêvekiyê, tiye zaniwî ew yardima îbadeteke mezin e. Di guneke goreyî sunnetê Hezretî Muhammed de pir zêde îhtişam çê nawê. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam rokê li hindê malê Ensariyekî re derbas diwê, diwê ma di vê malê de di gun tune? Belê ya Resûlallah di gun heye. Pekî çima deng ji vê malê nêye? Çima kêfxweşî di hindir vê malê de tune? Resûlê Ekrem diwê bira di duginê we de kêfxweşî hewê, duginê we de sewt hewê, yanî şerteke duginê jî îlan e, tiye duginê xwe îlan bikiye. Jinê zilxita zanin ê zilxiteke xwe bikine, peya bi şeklekî din ê kêfî xwe xweş bikine. Yanî ku meri di ber wê malê re derbas bû, Meriye zaniwê ku di hindir wê malê de dugun heye, hîro ne riya teezî ye, hîro riya dugunê ye, li goreyî sunneta Hezretî Muhammed tiye kêfxweşiyê xwe ya şemîş bûye. Kur û qîzê xwe nolê teeziyê, nolê şînê tiye bi sessiz, sedasiz nezewicîniye. Misilmana ji wê nîkahê re, ji wê îbadetê re tiye bike şehadeyê. Di guneke goreyî sunnetê Hezretî Muhammed de herami çê nawê. Tiye helal û heramiyê dîqet bikiye. Nolê min gotî jin û mêr di duginê de dikevine destî hevdiye, serî govendê kaş dikine, di lê berê xwe didê kî, yanî ew azayê wan e heram di wê govendê de tev radiwine, dadikevine, kincê teng jin li xwe dikine. Em bêjin xetê bedenê wan, çizgiyê di bedenê wan de bêli diwê ye. Peya li ser kursiya rûniştine jina temaşe dikine. Va heram e gelê misilmana. Di guneke goreyî sunnetê Hezretî Muhammed de ê va heramiya nêkirin û di guneke goreyî sunnetê Hezretî Muhammed de tiye bane her misilmanîkî. Hîro tu ji pismamê xwe qeheriye, ji meta xwe, ji xalê xwe, ji apê xwe qeheriye. Hîro tu dikê banê nekiye, kîjan royê tu dikê banê kiye? Hîro riya te yê kêfxweşî ye, hîro tu kur û qîzê xwe dizewicîniye, madem tu ummeta Muhammed aleyhî selamî, li gorey sunnetê Hezretî Muhammed tu kurê xwe dizewicîniye, tu ye bane dosta kiye, tu bi kê ra şorê nakiye se, tu ji kê qeheriye se, tu ye bane wan kiye jî, di vê royê de tu wine wê kêmayê temîr bikin, Di vê royê de wine li hevdi werin, di vê royê de wine destê xwe bidine hevdiye înşellah. Di gunê me gerek e li goreyî sunnetê Hezretî Muhammed bin. Ku kîjan royê me di gunê xwe li goreyî sunnetê Hezretî Muhammed çêkirin, hingê înşellah dikê huzûr têkevê navbera kur û qîzê me, dikê huzûr têkevê neqewa bûk û zêve ye. Rabbil Alemîn Azze ve Celle li gorey sunneta Hezretî Muhammed zewacekê bike nasîbê kur û qîzê we înşellah û vê rind zaniwin li ser rûyê erdê tu dugun ji duguna Fatîmayê ji duguna Elîyê xweştir tune û em bi dugunê wan ve dinêrin ji dugunê wan re done mîvan Riya, gösteriş, di dugunê wan de tune. Heram di dugunê wan de tune. Aşırılık di dugunê wan de tune. Di dugunê wan de îxlas hey, di dugunê wan de samîmiyet hey, di dugunê wan de hududullah hey. Ewana bi gucê eşya îna nakin. Ewana nawêjin ê ku dikê huzûrê bigeynê me sê cot bazin in, gusîleke zêrî ye û geridanekê zêrî ye. Ewana bi vê tiştê îman nakin. Ewana diwêjin ku ê ê ku dikê huzûrê têkê mala me, duayê misilmanay, duayê ji misilmana taleb dikine. Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala înşela kêfê me giya di daîrê Îslamê de xweşkirin bidê. Emanete Xuda Azze ve Celle bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.